Asiye Yaman jineke ku ev 22 salan bênav ber bi hunera xemilandinê ku wek hunera Ebru ji tê zanîn li Îstanbulê mijûl dibe. Yaman di serî de wek hobî dest bi vê hunerê kiriye û bi demre wê perwerdeya Ebru dîtiye û ew niha bawayeke pispor li atölyeya xwe li taxa Fatihê vî karî dike. 3-4 yıl Min sê çar salan ji hikmet bar çû ders wergirt piştî vê pêvajoyê bi salan li ser xwendinan ji bo danasîna vê hunerê ez çûm Amerîka û hatim. Gelo hunera xemilandinê çi ye? Ev huner veguhastina qalibên ango nexşeyên ku li ser ava taybet hatiye amadekirin û bi firçe û amûrên alîkar derbazkirina wan ya li ser kaxezê ye û firçe û buyaxên vê hunerê jî taybet in. Her wiha Yaman di berdewamiya axaftina xwe de ji dest nîşan dike ku ew ji pêşeroja hunera xemilandinê jî xwedî hêviye û ew ê anî ziman û got ku ciwan her ku diçe zêdetir bi vê hunerê re eleqedar dibin. yapmadım gerçekten. Hem ji aliyê gerokên xweceyî û hem jî ji aliyê gerokên biyanî ve eleqeyeke baş heye. Ev der ji aliyê odeya bazirganiyê ya Îstenbolê ve ji bo 6 mehan bo me hatiye dayîn. Ev der hem ji bo me û hem jî ji bo hunera me fersendeke mezin e. Hêjeyî gotine ku li ser vana xan hunera xemilandinê beriya avabûna komara Tirkiyê heta niha heye û di van salên dawî de jî zêdetir ev huner berçav xuya dike. Membotanî, Tengê Amerîka, İstanbul.